Di vê mala biçûk de û bi van alavên pak, bi deng û awazên xwe hezkirina xwe di nava hemû mal û dilê hezkiriyên xwe de çêkir. Di 28emîn salvegera koça dawî ya hunermendê Kurd Mihemed Şêxo de, bira û hevalê jiyana wî hunermend Baha Şêxo dibêje ku hezkirina welat Mihemed Şêxo bi miletê Kurd re girê da û hezkirina wî di her malê de ta nuha jiyan dike. Cara dawî 74 dihat girtin, sibê heta êvarî di nav îskencê de û lêdanê de mabû. Dema gihat malê nikarî ser nigê xwe meşiya. Wê çaxê tê bîra min ew strana di zindanê dinalim ez wî nivîsandî helbesta wê na. Çawa pêr çêbûyî sibê heta êvarî di nav di qewo dimayî û di bin lêxistinê de û îskencê de ez di zindanê wê nivîsandî. Pêl dirê xwe kir her tiştê la. 74 di payîza 74 de tê bîra min dema ki du kes hebûn dihatin lê wîna qet ji me re nedigotin digot ez ê biçim Kurdistanê, nedigot ez ê biçim Başûr. Digot dibe ki ez herim Ewropa. Ji bavê min diya min re jî digot di malê çevêrka dilo digot. Piştî 15 roja kesek hat cem me êge ew derbas kiribûn hat ya bû şoreşê. Te 15 roja ser avê mabû heta ki rêjer vekirin. Dema giya bû şoreşê, radya şoreşê pêşwazî wî kiribû, navî gotibû hunermendê şoreşê Mihemed Şêxo giya şoreşê wa tev li me bûyî. Dema ew kesê hanê hat ji bavê min diya min got ku wala mizgîniya min li wan Mihemed Şêxo giyayî şoreşê. Piştî şikestina şoreşê di sala 1975 de Mihemed Şêxo li Rojhilatî Kurdistanê jiyana xwe berdewam kir û di sala 1982 de bi hevjîn û zarokên xwe re vegeriya bajarê Qamişlo. Ji ber rewşa aborî ya zor car caran neçar dibû ku di ahengên zemawendan de bistirê. Di sala 1986an de û bi alîkariya birayê xwe Baha Şêxo tomargeheke biçûk ji xwe re vekir. Lê careke din ji ber sedemên ewlehî û stranên netewî piştî du mehan tenê tomargeha wî ji aliyê hêzên ewlehiya Sûriyê ve ta sala 1992an hate girtin. Em pê êşiyan gelek ji ber yanî ew jî derfetek bû dergehek bû ku mirov karibe jiyana xwe yan jî cihekî wî rûniştinê be ku karibe lê rûnê û dost û hevalî navêncem û karekî dî pêş serkeftî bike di karê belavkirina kasêta de yan jî. Di nehê meha Adara sala 1989an de û piştî şerekî bi nexweşiyê re hunermend Mihemed Şêxo li bajarê Qamişlo koça dawî kir û wekû her carên ku miletê Kurd derdiket pêşwaziya wî dikir, di koça wî de jî bi coşeke mezin ji hemû beşên civakê xatira dawî lê kirin û ta di koça xwe de jî soza xwe pêk anî dema ku dixwest hemî adaran miletê wî wî şiyar bike. Axiftina wî û xweziya wî na gava dibêje gava ez mirim gelî zindî ya. Min neve şêrin wekû hemî ya hemî adara hûn ê min şiyar kin. Di tê wê wateyê ku Mihemed Şêxo gelek helwestê wî nî di di ji bo paşerojê jî hebûn. Yanî gava mirov vedigere gelo wî nazanî wê di adarê de koça dawî bike. Ev miletê wefadar her sal ji mala xwe rê digire, bê kesek wîna vexwendî bike, bê kesek li derî wî xîne, bê kesek dawanama biçin ji wana re ji malê xwe rê digirin û tên goristana Helebiyê û bi awaz û stranî wîna wî vejîn dikin û spas gelek ji wan. Di sala 1948 an de li gundê Xecokê hunermend Mihemed Şêxo ji dayik bûye. Di dirêjahiya temenê xwe de bi hejarî, êş, sergonbûn û îşkencê derbas kiriye. Lê pê re jî bi dehên stran, awaz û helbestan jî afirandiye ku ta nuha bûye mîna nasnameyeke zindî di hunera Kurdistanê de.